Hebû keş Xwedê mestir tune bû, mezinê fila kûçikê devê deriyê me we bû. Go hebû du heb axayê gund, go birayê hev bûn. Go ê yekî sê heb kurê wî hebûn û ê yekî jî kê sê heb qîzê wî hebûn. Ê birayê mezin axayê gund bû, ew sê heb kurê wî hebûn. Yek jê ê biçûk navê wî Mîrze Mihemed bû. Rojekê wilo piçekî gênc bûn, wilo mezin bûn, her sê kurik, ê biçûk Mîrze Mihemed doza jinê li bavê xwe kir. Dozayî kir got gerek tu ji min re jinê bîne. Bavê wî jî got çima her du kurê min î mezin hene tu doza jinê dike, got gerek tu terke dinya bibe. Berdayê got gerek tu here ji ba min. Got gerek tu here rabû viyakê jî terke dinya bû. Çû çolekê, çiyaye, nerd gowaye çe ber heywana. Ê dibê lawo de were ez ê riya şanî te bidim. Sê rê ne. Binê tê bi di riya de here lê emanet emanet tu bi riya siya de neçe. Ev yakê jî kê diçe çawa ku tu hût teyî çavê kor in. Ew jî dibê ça riya dibê di wê riyê de neçe, ew jî dibê wela zê bi wê riyê de herim bê ka çi li wê riyê heye. Çawa wî ew pişta xwe didiyê û diçe şikeftê û viya jî berê heywana dide ser wê riyê. Diçe dinêre ku ay mêrgeke şîn e, tev giya ye, kaniyek di nîvê wê de ye, dareke tu wê li ser devê wê kaniyê ye û hema pez berdide wê mêrgê û ev pez diçêre. Diçêre, diçêre, yanî wer hasilî îndî nema kare biçêre, rûdinê, ev jî kê rûdinê binê siya darê, eynika xwe derdixe, şeyê xwe derdixe û porê xwe şeh dike. Wer hasilî nabîne ku bibe êvar, dibe êvar. Hema hate dî bû êvar, hema viya got wela ez rabim. Wele hînê wê diha vêga bavê min wer hasilî jêr bê bavê min niha dîn bûye. Diçe dinêre got wa ser serê wa riya û qîre qîrê wî ya, dibê ma kê got got kurê min e, tu kurê min î çi ye? Hat ew heywankê min hebû min ji xwe re wa bi xwe pê xwe dî dikir û te jî hat bir û got viya jî got ya bo va ez hatim hatim. Got ka bera îro tu were. Got ve tu kurê min î çi ye? Got tu heywankê min jî birî. Got na na va em anîn. Wela hatin. Hat. Wer hasilî kevira dadikiyê viya xwe diqulivîne viyarî xwe diqulivîne wer hasilî wiya rebeno kor e nabîne hema kevira dadike ew jî kê xwe ji berê dide alî. Radibe tê şikeftê nikî xwe dîsa davîje viyalî yekî davîje viyalî û heywanê xwe dijmêre. Yeko yeko dinêre heywanî temam in. Nêre heywanî temam viya jî li peyê diçe şikeftê û radibe heywanekê şer jê dike dîsa û ji hevdû derdixe û datîne dixwe, gepekê diduwa dixwe. Dibê were wela mala xwediyê kezebê bişewite, kezeba min dişewite were di ber min de naçe xwarê. Were bixwe. Radibe tê ew jî dixwe dibê kurê min ne min ji te re got bi wê riyê de neçe ew rê telîkeliya yek pîrek heye li wê derê wê çavê min ji xwe derxistiye binê te bîne wê te jî bikuje bibîze got kurê min e wê te jî bikuje radibe ev yakê dibê na yabo welle ez ne bi wê riyê de çûbûm Hema wextê ku ez ji gêrî ez hatim yanî ez weme malê pez berê xwe da ser wê riyê. Ne ku min wan da ser wê riyê. Werhasilî bû serê sibê dîsa got zê herim got neçe got na wela dîsa ez ê herim got binê kurêm emanet tu dîsa tu bi wa her du riya de here lê tu bi wê riyê de neçe. Werhasilî çi serê te bêşînim cara sisiya Ev yakê diçe li binê siya darê rûniştiye, dinêre gowa e pîrek hat, a gejewira serê wê hevqasî ye. Sîreba zevayê hat, go hat, go vaye, go vaye gêncekî xweşik li binê darê ye. Go dibê zane kurik zane go wê çavê wî derxistiye, hema kurik xwe nade destê wî. Dibê kurê ka were, dibê tu ji kur hatiye, çawa ye. Divê ka were serê xwe deyne ser çoka yada xwe pîrê, divê na wele divê divê yada pîrê, divê porê te tev gijol e, divê ka were ez ê porê te şekim. Divê ez ê porê te şekim. Kurik biaqil e, Mîrza Mihemed biaqil e. Divê ez ê porê te şekim. Wer hasilî guliyekî darê ji jorê tîne xwarê û her carê şaxek porê pîrê pê ve girê dide. Wî guliyê darê ve girê dide. Pê ve girê dide şaxa ya sonê porê sonê hema xwe ji binê dide alî. Pîrê dadleqandî dimîne. Daleqanî dimîne teyî porê wê bi darê ve dizeliqe û ew jî diçe jorê. Dibê lawo çima te wiha li min kir, min berda. Dibê na, bêje çavê bavê min te derxistiye ka li kwî derê ye. Tê çavê bavê min bêje bê di kwî derê na lawo wele min wiha nekiriye na. Tê bîne radibe dibê here wayê li filan derê qesrek heye. Tê here wê qesrê çavê bavê te di hewdikekî de ye di nava avê de ye. Tê here emanet gavê ku te raşte çavî wî te hat emanet li pişt xwe nezîvre. Go wê darê ewê dar wê li te bikine hewar wê bê bir, go wê kevir li te bikine hewar wê bê wele çû reviya, go hîç tu li pişt xwe go gavê go tu li pişt xwe biftile go tê bibe kevirekî. Go tê bibe kevirekî û rabû kurik jî kê çû. Mîrze Mihemed çû nirt waê şikefteke çû li nava şikeftê nirt yanî qesrê waê hewdikek di hewdikekî de ye çavê bavê wî di na îlaçkirî û di nava avê de ye raşte çavê bavê xwe nixiste nava mendîlê tevlî hewdik tevlî hewdikê avê anî û hat. Hat yekî kire hewar dara kire hewar kevira kire hewar go wele yekî go bir yekî go xelas bû werhasilî Mîrze Mihemed li pişt xwe nezîvrî. Hat ba pîrê go bêje go îlaca çavê wî çi ye? Go mesela gavê go ez çavî têxme şûnayê go gerek ez wê derê îlac bikim û ez têxme çavê wî ji bo çavê wî rehet bibe. Got îlaca çavê wî nebêje jî yanî ez ê te bikujim. Rabû go a waye ew ta çend çeşîd giya hebûn go a ew giyayê hanin go tê têr di kevir de na kevir tê bikute û tê bike weke melhemê û tê têxe her du goncalê çavê wî û tê her du çavê wî tê tê de deyne û tê mendîlkê ser çavê girê de hetanî serê sibê wê çavê wî vebin. Rabû ça wilo jê re got Mîrze Mihemed racije şûr davîje stûyê pîrê. Stûyê wê davîje stûyê pîrê gewdê wê li xwarê dikeve erdê û serê wê li jor dimîne. Dibê bavîje Damarek pê ve dimîne. Damarek tê îlo bi serê wê û qirkayê ve dimîne. Di xeber dide. Dibê dibê derbeke dijî dibê şûrekî dijî bavîje serê min ji bo ku ji hevdû xelas bibim. Pîrê Mîrze Mihemed dibê dibê ez ji mala yek der bûme ez ne ji mala di der bûme. Got yanî careke di nêkayî bavî tanayê wê pîrê serê wê yanî wê Rast bû yanî ew ku bûna lê dîsa canlanmîş bibûne. Got bê ez mala yek der bûm ez ne mala di der bûme. Radibe ev yakê îca li dibe şev, dibe eşa îndî heya ku çavê bavê xwe ew dibe, dibe nîvê şevê wer hasilî viya di li pez dixe pez tê tê nêre ku wayê dîsa derketiye ser serê wa riya û qîre qîrê wî ye û kevira dihêre. Dibê got bi nav lepê min keve, ez ê te bikujim. Evî ev sê cara got wilo du cara te wilo li min kir, heşê min nehate serê min, got min got qey bi ra tu kurê min e, ev cara siya te heywanê min birin û tu çû. Tu di nav lepê min keve ez ê te bikujim. Radibe dibê ya bova ez hatim, hatim. Dibê ka bera îro tu wer têkeve nava ya lepê ya bo yê la ya bo çi bike ji te. Ez ê te bikujim. Werhasilî dîsa kevira datikiyê vê carê wî naxin di rê şikeftê. Wîna xwendrê şikeftê, deriyê şikeftê lê digire, heywanê xwe yeko yeko dijimêre, wan dixe pişta şikeftê, hundirê şikeftê û Mîrze Mihemed li devê deriyê şikeftê dihêle. Radibe ev yakê diçe rebeno tê li devê deriyê şikeftê disekine, ev yakê heywanekê şer jê dike û heywana xwe bi nêviyê bêhtirî dike. Werhasilî Mîrze Mihemed nêre ku gazî nakê, nabê were bixwe. Radibe dibê waya bo, dibê çi ye? Dibê wele min çavê te anîne. Dibê te çavê min çawa anîne? Dibê wele min çavê te anîne, min pîrê kuştiye, min çavê te anîne. Dibê çawa te çavê min anîne, te pîrê çawa kuştiye, wa pîrê te nekuştiye? Dibê na wele min çavê te va aniye û ez hatime. Radibe deriyê şikeftê li vê ve dike, dibê ka bê bira, ka te ka bide destê min bê bira te dide destê wî dinêre çav in lê. Radibe wî dibe hundirû û ca jê re heywanê şer jê dike û dîsa didiyê kê û dixwe. Di radibe îca wî giyayî jî tîne dermanê wî. Wî giyayî têr dikute datîne ser kevir û têr dikute, dike weke melhemê û dixe herdu çavê wî û herdu çavî dixe şûna wan û mendîlkekê li serê girê dide heta serê sibê hût çavê xwe dike çavî rehet e. Çavî bû weke berê. Paca hingî kêfa wî tê, dibê wela kurê min ca îro ez ê heme ber heywana. Dibê te pîrê jî kuşt, tirsa min ji xwe pîrê bû, te ew jî kuşt, îndî tu li malê be, ez ê herim. Radibe kurê Mîrza Mihemed li malê dimîne û li şikefte lê şikeftê de dimîne, dibê û viya jî diçe ber heywana. Diçe ber heywana, dibê wele hema hewqasî ev yakê dema diçe pişta şikeftê çi tiştê heye ji pişta şikeftê tîne. Ka ez herim bê ma çi li pişta şikeftê ye. Diçêne diçe dinêre ku wayê kaniyeke zîv e û yeke zêr e. Wa tê de pişta şikeftê de ye û her tiştî di pişta şikeftê hema ew jî kê pêçîka xwe, tilîka xwe di nava di ava zîv da dike û diya zêr hildide. Di gavê ku tê diya zîv da dike tiliya wî spî dibe. Yanî nizane ku ya zîv e ya zêr e, dikanîne. Tiliya xwe diya spî dekê da dike dinêre ku spî bû tiliya wî. Diya dî da dike dinêre tiliya wî zer bû. Divê wela ava zîv û yanî kaniya zîv û zêr e. Radibe dibê wela hût were ew ê serê min jê ke. Radibe potikekî li ser tiliya xwe girê dide. Li ser tilîka xwe girê dide. Werhasilî ev ya hût êvarî tê dibê çima tilîka kurê min girê daye qey çi bûye jê? Dibê wela ketiye ber ew kaş ber kevirê şikeftê. Divê kevirê şikeftê dibê ez te bi qurbana Hemedê xwe kim. Çima te tilîka wî êşandiye? Dibê wela ne milo kiriye. Dibê de ka kurê min vekelo ka çi bûye jê dibê kêrik lê ketiye. Dibê kêrikê jê te bi qurbana Hemedê xwe kim çima te til te tilîkayî biriye. Dibê wela ne milo dibê bi radike. Kêrik di xeber dide. Dibê ji radibe tilîka xwe ga dibê te ji bo vê te wiha kir. Radije pê çavê wî, wî di ava zêr da dike diya zîv hiltîne. Divê tu tu ji bo vê te ev ewka hana kiriye. Radibe go êvarî cewk dibe dibêje divê qey ma bi ra ez ba ez kurê te me. Divê wele ca zê herim evî sal çend salê min ez hatime ka zê herim gundê mala bavê xwe bê çawa ne. Ew jî dibê lawo dibê dibê tu ma ne tu bi ra tu kurê me dibê ya bo ma çawa zê ji bêvila te de bikevim ma qey tiştekî wilo heye Got ji bêvila de dibê wele tu tu ji kurekî min jî çêtir e ji kurê min jî lawo ji min re te çavê min te min ji pîrê xelas kir te pîrê kuşt dike naka Mîrza Mihemed bê na wele zê herim ka bê ez ê hem bi ser bavê xwe wana de ka bê ew çawa ne. Radibe ev yakê rimeke ewkî didiyê yanî berê ji wan re digotin rim yeke zîv hespekî zî reş jî spî yek sor û sor didiyê hespekî sor didiyê û yekî spî didiyê. Dibê binê lawo dibê gavê ku weke berê digot rimê xwe davîtin dibê wê her tiştê te dibê wê rima te spî be Ew ê cilê te spî bin, wê hespê te spî be, wê her tiştê spî be wê li ber te sekinandî be. Û gavê tu ya sor ewk bike, wê her tiştê te jî kê eynê wilo wê sor bin, wê li ber te sekinandî bin. Tu kîjanî bixwaze du heb ewka didiyê kê, ew jî dixe birîka xwe, weke du heb pirtikê bê çine didiyê kê, dibê tê gavê tu wan li hevdû xe, dibê wê her tiştê te wilo be, li ber te wê sekinandî be. Rabe viya xatir jê dixwaze û dertê. Wer hasilî zêr û mêr û bi jê re li heywanê dike û tişta dibe yanî ji xwe re bibe. Ev yakê jî tê tê nêzî gundê mala bavê xwe dinêre ku wa şivanek li wê derê ye. Dibe pirsa gund yanî şivan dike. Dibe yanî mesele zemanekî axak hebû. Dibe wele ew zemanê ku axak hebû digot sê heb kurê wî hebûn. Ê biçûçik bi Hemed bû. Rabû doza jinê kir, îcar şivan jê re dibêje, doza jinê kir û bavê wî wî terke dinya kir ku gerek tu here ji vî memlaketî. Çawa bi Hemed pirsa pişta xwe da wan û rojê rojê yek ji wan çû mir. Rojê yek ji wan mir, vêga birayê wî di şûna wî de rûniştiye û ew axa ye. Li gund axayê gund bûye ew. Ez jî vêga şivanê wan im. Ê dibê de ka ti heywanekê nafiroşe min. Ez ê werhasilî deyê heb zêr bidime te ez ê ew jî dibê zê bidime te. Dibê hema sadece zê eyarê wî tenê jê bikim û goştê wî zê bidime te û eyarê wî jî ji min re. Radibe didiyê kê zê radidiyê û goşt jî kê didiyê û radice eyarê wî jî kê tîne, wî eyarî eyar dike û paqij dike, ziwa dike. û li xwe dike. Li xwe dike, xwe dike keçelok. Xwe dike ji jêr dibêjin ca keçelok. Xwe dike keçelok yanî xwe wilo feqîrok dike, dibe feqîrok û diçe. Diçe nav şekala de, nava qundera de di êvare mala apê wî Ca apê wî ew zane apê wî ye ema ap nizane ku ew kurê birayê wî ye e. Radibe derî vedike û diçe ji xwe li nava şekala de li salonê rûdinê. Li salonê rûdinê dibê keçelok were hundir dibê na wela ez ê ji xwe li vê derê bim. Hundir jî çi je mêvan e her şev mala axa ye her şev mala wî digere civata wî gerandiye. Radibe dibê were hundir dibê na wela ez ê ji xwe vê dibê tu hatiye çi dibê wela ji xwe li îşekî digerim. Hema çi îş hebe ez ê ji xwe re bikim. Ê dibê ka here di heywanê me bê bê gavan in. Here tu nabe gavan. Tî dibê ga dibê çi he çawa ne? Dibê wanê ku quloçê wan hene gamêş in. Dibê herê dibê guhê we li kuştina min e. Ku quloç li nava min qin û min bikujin. Wala ez naçime ber wan. Radibe ê dibê ka tu bi kêrî çi tê? Dibê ma hûn bêjin çi bi kêrî tê? Ê dibê qaz hene. Tu naçe ber qaza. Dibê qaz çawa ne? Dibê wanê nikulê wan wiha dirêj. Dibê herê ji bo ku tev wene min min gez bikin. Hûn kuştina min digerin. Ê dibê ka tu bi kêrî çi tê? Ka tiştekî bêje ji bonî ku em em jî zanibin em te têxine berê. Tu gezek nanî xwe bixwe. Dibê wele hema dibê çi îş hebe zê bikim. Ê dibê vêga tu zanî tê çi bike ema tê rêxa binê heywana paqij ke û roja înê jî tê tê danê bexçe bexçevana tê bibe yanî îşçiya tê ji wan re bibe ji bo tu na firavîna wan bibe û carê tê li ber bexçe be heya gotê dibê a ew a û li derva min e dibê a ez kêrî wilo tê. Radibe wer hasilî viya heke rojek di do eviya dibe în diçe. Dibe în diçe nanê wan dibe, dibê keçelok, dibê çiya, dibê îro tu li ber bexçe be heya em jî hene xwe dibê li mêja xwe înê bikin em werin heya te ji va bexçê vî bexçeyî hebe ew jî dibê dibê bera be. Radibe li ber dimîne li ber bexçe dimîne qîzê paşê jî sê hebin. Ya biçûk ew jî kêwlo weke şeytanoka ew jî jê hatiye bi aqil e. Bi aqil e ew jî di bi dorevînê di pencerê de ye û dinêre. Dinêre dibê ji hê roja ewil dibê wela tiştek di vî keçelokî de heye. Ew fehm dike dibê wela tiştek di vî keçelokî de heye ez ê taqîbata vî keçelokî bikim. Diçe viya jî diçe nava bexçe û li ber ber bexçe dimîne. Çawa vana pişta xwe nanine bexçe. Ev ya rima yanî pirtikê xwe li hevdû dixe. Hestî wî spî li ber sekinandî û her tiştî û li nava vî bexçî digere. Al tuz dike. Wê hinekê bêjin yanî dey hebê bêjin wela ev der bexçe yanî ne bexçe bû yek wê wê bêje vê bexçe ye. Yanî hingî wilo li hevdû dixe. Pêl dara dike û dişkîne wer hasilî ji hikmekî tîne serê. Ev qîzik jî lê dinêre. Carê dinêre ku saeta wan wê were werin ewkê xwe pirtikê xwe dixe birîka xwe û dîsa ewka xwe li xwe dike xwe dike keçelok û diçe dikeve nîvê cihka avê û kevirekî jî datîne ser dilê xwe. Kovana baz dan hatin keçelok ve got biq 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 got av xiste devê xwe û devê xwe re avît got herê got neyarê we hebûn got he wexta me bikuştana keçelok neyarê me ji kur te ev çi bûye ji vî bexçî got wela hinek hatin û ketine nav vî bexçî got tev rakirin darê wa rakirin û te hebûn 20 heb însan û te hikme 20 heb hespê wan hebûn û ketine a eva mijîkê têra dilê min min xistine û eva min xistine nava vê cihka avê û ev kevir jî danîne ser dilê min ji bo ku min bikujin. Wela wer hasilî keçelok ji nava avê derdixin wî datîne wê derê paqîzik jî kê bi dorevînê wî dibîne dinêre bê çi çi xortekî delal e. Radibe heke rojek di do sê her sê qîzê paşê Diçine nava bexçe. Diçine nava bexçe dinêrin ku sê heb sêv bi darekê ve ne. Sêvê sor in. Yek jê sor bûye. Yek jê jî kê hê nû yanî dike sor bibe û ya ya siya jî kê hema wilo deqey sor lê ketine. Ev her qîzik jî kê radije her sê sêva jê dikin. Jê dikin. Dixine nava mendîlekê û tînin. Tînine malê. Tînine malê êvarî civata bavê wan digere, radibin didine yekî ji wan a diçin ber bavê nîvê civatê de datînin. Nîvê civatê de datînin radibe axa wiha dirêne dibê nizam ev çi mesele ye? Yanî ev mesela va sêva çi ye? Radibe dibê bakine ê zane tey mesele ê go tarîfa xewna zane ê go tey tişta zane dibê ka bakinê bera were vê dirê. Erê. Radibe tê dibê ka meniya va sêva çi ye? Dibê meniya va sêva Dibê kî anîne? Dibê wele qîzê min anîne. Dibê meniya va sêva, dibê ev sêva go sor bûye, ev qîza tey mezin e. Ev ya di nêka jî go nêvî sor bûye, ew jî ya nêvî ye û ya go nû deqê sor ketinê, ew jî qîza tey biçûçik e. Hatine yanî wextê wanî zewcandinê ye, ew doza yanî mesela zewcandinê mesela va sêve ev e. Radibe dibêje min civat gerandiye dibê hê dibê sibê ro dibê sibê her kes bera kes neçe îş qismê gundiya bera neçine îş gêncê ê go gêncê wan hebin bera tev werin binê qesrê de derbas bibin qîzê min sêvê xwe li serê kêxin ez ê qîzê xwe bidime wan. Radibe werhasilî evana her sê sêvê wan destê wan de ne û li Pencera xwe de sekinandîne. Werhasilî milet diçe derbas dibe, gêj derbas dibin, kurê qazî tê ya mezin sêva xwe dadike serê kurê qazî. Ew derbas dibe. Yê kurê miftî tê ya ya navî sêva xwe dadike serê kurê miftî ew jî kê derbas dibe. Ya biçûk sêvayê di destê wê de dimîne. Werhasilî însanek di gund de namîne, yextiyar jî heya bi yextiyara ji ê însanê yaşlî jî kê tên, derbas dibin, ev sêvayê di destê wê de dimîne. Divê kî ma kî nema, divê wele keçelok ma. Divê keçelok ma, axe divê ka herin keçelok bînin. Keçelok jî kê jê re wilo ew kep çê kirine, axurek çê kirine, oda kep çûçik, hema ji xwe re wilo tê de ye û gezek nanî xwe di wir de dixwe. Yanî kes pê nizane. Werhasilî keçelok wî dirajnê dibê keçelok heydê axa te dixwaze do xwe keçelok xwe li erdê dixe dibê ez nayêm dejm berdin werhasilî wî dibin. Çawa gavê got binê pencerê de derbas dibe qîzik sêva xwe dadike serê wî û bavê wê dikeribe. Bavê dikeribe dibê çawa hevqasa însan heye û qîza min çûye ez çûye qîza min qîza axa ye Sêva xwe li serê keçelok xistiye. Werhasilî berdayekê got here got ez ne daweta te dikim û ne tiştekî dikim. Yê ve her her dikê dinêkayî bi heftiya daweta wan kir û bi def û zirne evana çûn. Vêka jî rahişte bexçika xwe û da pey keçelok çû kete axurê keçelok. Wele keçelok midî ma çend ro tê çû mehek di do sê ê qîzik pê zane keçelok nizane go go qîzik pê zane çimkî keçelok xwe ewk nake hê weke xwe ye. Radibe werhasilî dikeve ser limêjê dibê filan kesê dibê ha qurban keçelok yanî hîç pêr xeber jî nade. Dibê hêviya min ji xwe dibê zê ez ê nifirekê bikim tu jî bê amîn. Go keçelo go amîn amîn amîn. Go hêviya min ji Xwedê heye go êşek bi bavê te keve. Go şîrê şêr di eyarê şêr de be. Go kes nikaribe here bîne ji min pê ve. Go ji min pê ve kes nikaribe here bîne ji min pê ve. Werhasilî qîzikê jî go amîn keçelok amîn amîn go sê cara qîzikê jî go amîn. Go amîn werhasilî. Çend çend rotê çûn û êş çima bavêyê neket. Bavêyê nexweş ket. Ne hekîmek ma û ne doxtorek ma û ne îlacek ma kirin nekirin ev însan rehet nebû. Rabû jê re hate gotin ber guhê wî ket got dibê şîrê şêr di eyarê şêr de dermanê te ye. Ê dibê ma ê kî her bîne, kî bîne, kî nayîne, dibê kurê qazî kurê miftî hen bîne. Radibin di viyanakê diçin wextê got çin bi xulama ve. Û bi hespa ve û bi însana ve li pey wa dertên û bi xwarin ve ev her dik diçin dibê kamê hem şîrê şêr di eyarê şêr de yanî ji xezûrê xwe re bînin. Evana her di diçin û bi xulam û milam û însan bi wa re diçin û dertên û bi bi kêf û xweş û bi xwarin evana dertên diçin diçine çiyakî diçin çadireke xwe vedidin û her dik rûdinên qehwa xwe vedixwin dibê belkî înşallah heya em herin xezûrê me bimire me kamên şîrê şêr di eyarê şêr de ji kur bînin. Keçelok jî dibê hirme çend tê de çin dibê her ra bêje diya xwe bera ji bavê te re bêje ka ji min re jî hespekî nayînin û tiştekî ez ê herim şîrê şêr ey zê herim. Ey zê herim vêya diçe gazî dike bi da da Viya bavê wê dibê bera dengê wê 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 pîslikê newe min ji xwe tev ji kerbê wê re ez mirime ka binê bê çi dixwazin bidinê kê bere here. Dibê çi ye tu dibêje çi dibê wele keçelok jî dibê zê herim ka herim ê dibê kurê qazî kurê miftî nikarin her bînin ew ê keçelok wê here şîrê şêr di eyarê şêr de bîne. Bidinê belkî îşela here li cîna bimire em jê xelas bibin. Wele radibe ema kerekî didinê kê. Kerekî didinê rebenê keçelok qîzik wî li vî alî li kerê siwar dike keçelok di wî alî de xwe ji kerê davîje. Yanî dibê ji bo ku bi min nizanbin. Werhasilî zarok û marok didine pey keçelok qîzik heya wî ji gund derdixe wî ji gund qulibîne kerê wî dibe û qîzik vedigerî vedigere û keçelok jî diçe. Diçe piştî ku bi diçe mewala bi pêşiya gund dikeve ew kê her du pirtikê xwe li hevdû dixe yê sor. Her tiştê wî sor. Cilê wî sor, tamborîka porê wî sor, rima wî sor, hespê wî sor û li berê sekinandî. Û li hespê xwe siwar bû û çû. Çû nerd çû newalekê nerd got waye ew ew wî nas nakin ew wan nas dike. Nerd got waye her di li newalê rûniştîne û qehwa wan ber wan e li devê çadirê ne çadira wan vegirtiye û xulam ber wan de diçin û tên. Ew jî rûdinê diçi radibin diçine pêşiya wî. Dibê qey ew jî axayekî gund e, diçine pêşiya wî, were wî datînin, qehwê jê re çê dikin, didinê. Dibê xêr e, me çi mesela we ye, hûn li vê derê ne? Dibê wele çi mesela me ye, wele hal û meselake wiha heye, xezûrê me êşek pê ketiye û dibê gerek şîrê şêr di eyarê şêr de be. Ê ka mê şîrê şêr di eyarê şêr de mê ji kur bînin? Îca em jî hatine vê derê me çadira xwe vegirtiye, belkî em ê çend meha li vê derê belkî îşallah heya em herin bimre. Em jî em li hêviya xeberdanekê ne ku ji me re bê, bê wela wa miriye em jî mê vegerin hene malê. Radibe Mîrze Mihemed çaya qehwa xwe vedixwe, dibê bi xatir ji wa dixwaze, dibê heydê bi xatirê we wela zê herin. Radibe Mîrze Mihemed diçe weke diçe ciyekî Jê re tê gotin, divê wela kaniyek heye ji her tebaretî heywanetî têne ser wê kaniyê avê vedixwin. Dihere belkî înşellah hema tiştek ji te re yanî ewkek çêbibe ev ya jî diçe di ber kaniyê de koskê çêdike di binê erdê. Binê erdê vedide vedide û xwe dixe binê binê erdê û tê jî serê xwe digire û qula çavê xwe dihêle û di wir de ye. Divê ka belkî înşallah ma tişteke wek bibe ez ez ji xwe re tiştekî zeft bikim. Radibe qeflê ê ê deva tê derbas dibe avê vedixwin. Ew kaniya wan e. Ê deva derbas dibe ê hema tu bêje çi tebaretê li dinyayê hene têne serê û vedixwin û derbas dibin. Qeflê şêre dimîne paşiyê. Dinêre qeflê şêre jî hat derbas bû Û dinêre ku wa şêrek şipar e. Şêrek wa hat, nigê wê aha wiha bûye, kîsikî iltihabê pê ve çêbûye. Ev de ya Allah û ya Xwedê. Bê ka tîrk û kevan vêga jê re dibê oq, berê jê dibêjin, berê jê re digotin tîrk û kevan. Li verê vedide û tîrk û kevana xwe û dinêre ku hat ew şêr jî hat, bê bi çi kul û halî. Hate ser avê ê tu tebaret nemane li wan dera. Hema viya ji tîrk û kevanê xwe berdide, berdide wî nigê wê wî kîskê iltihabê diteqîne. Çawa diteqîne evêya bi arînî jê diçe dibê oxx! Bîhnayê dertê. Bîhnayê dertê. Rebê alemê ew kê dixe devê wê kelîme yanî ew dike nazil dide xeber dide. Xeber dide divê tu insa tu cinsa berê. Te îro ev îltihaba nigê min te teqandiye ka derê rabe viyakê dertê dibê wela ez ne ez ne cin im ez in yanî ez însan im. Ê dibê ka were tê çi li dinyayê de tu çi ji min bixwaze ez ê bidime te. Dibê çi dibê wela tiştekî ez ji te naxwazim dibê hal û mesela wiha heye xezûrê min wiha bûye şîrê şêr di eyarê şêr de dermanê wî ye. Evêya jî mesela tey pîreke lê ne ne ê nêr e ê mê ye. Radibe dibê hoy hoy dibê şêra mala Xwedê re dibê ev heft salê nigê min wiha ye Ez vê îşkenceyê dikişînim. Xwestka heft salê di jî wilo bûna, te ev ewkaha îstekaha te ji min nexwestane. Îca min soz bi te re daye, ez mecbûr im ez sozê te bînime cih. Divê tê here li filan newalê qulek heye sê heb têjikê min tê de, du heb têjikê min tê de ne. Du heb têjikê min tê de ne, tê wan şerjêke û tê eyarê wan bîne û were. Teyîtî cejbo ku wê bidoşe. Lê emanet dengê wan ne we min. Dengê şêra jî dengê wan zehf zehf heye. Emanet tê dengê wan ne we min. Dengê wan were min ez ê te perçe bikim. Rabe ev ya jî diçe li gorî ku tarîf kiriye jê re diçe û dinêre qulê ve dike, dinêre ku wayê du heb têjikê wê tê de ne, rabe hetka derdixe û devê wan dixe erdê û wan serê wan jê dike û eyarê wan tîne û tê. Eyarê her tika tîne û tê. Radibe tê tê ba dîsa ba şêr, dê dîsa ser kaniyê. Tê dîsa ser kaniyê dibê ka izna te heye ez ê ji wê îltihabê ez ê yekê çişe bikim. Wî eyarekî jê ji wî îltihabê çişe dike. Wî îltihaba nigê wê. Eyarekî jê ji wî çije dike û eyarekî jî je şîrê wê didoşe û çije dike û radibe dibê heydê bi xatirê te. Tê ev ya tê nêzîkî çadirê wan. Radibe her du pirtikê xwe yî sipî li hevdu dixe. Her tiştê wî dibe sipî dibe. Spî dibe. Ev ya çawa tê nêzîkî wan, ev herdik ber radibin dibê wele va weliyek hat. Dibê va weliyek hat belkî înşellah em ê jê pirsekê bikin belkî tiştekî ji me re ewk bike. Radibe dîsa çine pêşiyayî bi kêf û xweşî û ewk û qehwê didinê kê. Qehwê didinê rûdinê qehwa xwe dixwe. Dibê vayê min şîrê şêr eyarê şêr de ji we re aniye. Dibê wela te anîbe em te ji bîra nakin. Ê dibê zê bi şertekî bidime we. Şîrê şêr di eyarê şêr de ew dibê ya ew wê îltihabê bide wan. Şîrê şêr eyarê şêr de Mîrza Mihemed wê bibe. Radibe dibê bi çi şertê te çi ye? Dibê wela şertê min ez ê vê winê pişta xwe vekin pişta xwe winê vekin ez ê vê gustîla xwe Ez ê sohr bikim û ez ê pişta we vedeynim. Evanakê ev ya bi aqil e dibê ji bo ku wextê ez pişta wan vedeynim ji bo nîşana min hebe. Mîrza Mihemed dibê ji bo ku ji xwe re dibêje dibê ji bo ku nîşana min hebe evana jî kê nizanin. Ê dibê tiştek nabe ew ku bike hema ye terkî tu bide me. Rabe ev yakê jî kê gustîla xwe sohr dike û bi her yekê pişta wan vedatîne şûna gustîla xwe çêdike. Şûna gustîla xwe çê dike û radibe wê îltihabê dide wan. Evana jî nizanin ku îltihab e. Ji wan tirê şîrê şêr di eyarê şêr de ye, ew jî di eyarê şêr de ye, ji wan tirê ku şîr e. Radibe didinê û vana ev yakê dîsa ji ba wa diçe. Evanakê jî kê heya çadir û madira xwe didine hevdu, ev ya ji ba wan diçe, diçe newala binêkayî nêzî gund xwe dîsa dike keçelok, Binêre ku wayê kerê wî kerê xwe bi darekê ve girê daye li wê derê û dîsa li kerê xwe siwar dibe û tê malê. Xwe dike dîsa keçelok, eyarê xwe li xwe dike û dîsa tê. Tê werhasilî li pêşiya wan digihê malê, tê malê û vanakê jîkê werhasilî bi kêf û eşq û çadirê xwe didine hevdu bi xulama re têne têne malê. Têne malê û bi. Gund li wan va direje, dibê wela vayê hatin, kurê qazî, kurê miftî hat, vayê şîrê şêr di eyarê şêr de anîn vayê hatin. Bi def û zirne çine pêşiya wan wer hasilî tînin tên tên ê ji watirê şîr e. Berdaxekê çije dikin didine xezûrê xwe. Gavê berdaxê çije nakin nadinê kê yekcartir xerabtir dibe. Xerabtir dibe. Gora dibe vêya diçe dibêje pîreka xwe keçelok dibê hirmet dibê çi ye dibê ha ji te re vê berdaxê hevde bavê xwe. Divê bera be keçelok diçe, ew jî gazî bavê xwe dike. Divê bavo, divê quzil qurt. Divê bavo va keçelok şîrê şêr di eyarê şêr de anîne. Divê siktir be biqeşte here ji mala min. Divê kurê qazî, kurê miftî anîne. Divayê çiqa dane min ez pê yekcartir xerabtir bûme. Wan naniye, tu dibê şîrê keçelok aniye. Keçelok ji kurzane bîne. Divê ka bînin bidine min belkî îşala ez pê bimirim. Wele ça berdaxa şîr didinê bîna wî dertê. Bîna wî dertê divê ka qîzan law berdaxke dijî tune ye. Divê wele bavo ba keçelok zehf e. Divê te kar ji min re bîne. Radibe çe berdaxke dijî tîne sipî saxlem dibe. Sipî saxlem dibe radibe tê tîn ewk dikin dibê ka dibê te çawa aniye. Werhasilî ew ka xwe ji wan re dibêje, di îca dîsa jî kê na nakine rûmeta keçeloka, dibê kî aniye, kî naniye, dibê kurê qazî, kurê miftî aniye. Li nava miletê wilo bela dibe. Ê keçelok dibê min aniye, dibê bû rûmeta wan. Radibe diçe nava wan de rûdinê, keçelok di nava wan de rûdinê. Dibê min te rehet kiriye ya wan te rehet kiriye. Evana dibê dibê me aniye, kurê qazî kurê miftî dibê me aniye, me xezûrê xwe xwedî kiriye, me şîrê şêr di eyarê şêr de aniye me jê re, me wî rehet kiriye. Dibê ka pişta xwe vekin. Ew xwe didine vî alî, didine wî alî, dibê çawa wê pişta xwe vekin? Dibê pişta xwe vekin, nîşana min li pişta we heye. Vana çawa got viya dibê nîşana min pişta we heye, evana ditirsin. Ditirsin, axe dibê, dibê wele hûn ê pişta xwe vekin. Pişta xwe vedikin, nêrin got gustîla, radiye gustîla xwe derdixe, got li şûna her di, yanî ê her dika jî ciyê wî xuya ye. Radibe viyakê rima, rima sor vedijene û bi tê, tê nava odê. Tê nava odê dibê ha ez bûm, dibê min hat, min îltihab da we, min got kire, min got ka bisekin ev gustîla xwe jî min sor kir, min pişta we vedanî. Min got ka bê bera nîşanan be li we be ji bo ku mirov zanibe kî kî mêr e, kî aniye, kî neaniye. Wela radibe ev ya axe bi ber ve diçe. Axe bi ber ve diçe, dibê tu çi kes e, dibê ez çi kes im, dibê ez be bi Hemed im. Zemanekî Filan kes birayê te bû. Sê heb kurêyî hebûn. Ez ê biçûk bûm, min gotê min got wela min dawa jinê kir, bavê min min terke dinya kir. Îca gavê got wilo dibêje xwe çengî kurê birayê xwe dike, îca ji nû ve daweta wî li dar dixe. 40 rojî 40 şevî daweta wî dike. Daweta wî dike. Werhasilî çîrokan çû serê dara, rehmil dê bavê hazir û guhdara, xeyn şeytanê qulê dîwara.